Ser babetê agirî ku pirç çêkirib agirî tiştekî niye dûkê de berî nûke welatê cîhanî bo nimûne welatê hindê dest bi vî karî kiribû. Ev ca me jî xwest em bîne Kurdistanê evî madî bi dest xwe ve bînîn. Ev madê henê jî ji madekê gelekê baş e. Me made êxiste ser pirçê. Dêlîn bû demekê kurt. Ev heft made ne ku me kirîne gelek dan bişên agirî berdeynê. Dimayk qonaxa wê ev e. Xelkî jî cir'etayê ne ku tirsayek bîtin, ber ku derece agiriya kêm e. Xelk jê tirsîtin, hindek kes tên daxwaz dikin, çê dikin, meselan kesekî di jî divêtin, bes tirsîtin. Em pêşa vî kesekî dî çê dikin wek tês beramberî wî ku çi zerara xwe nîne, çi metirsî nîne ku li ser pirçê bîtin. Em çê dikin, dawî tînîn, nîşa didin, şinîka cir'et bo çê bî pirça xwe çê dikin. Niştî av rastê tê dayîn ku. ئەم خەڵکە نایە ئەم بازارە لەبەر ئەوە یەکەم جار دنیا گەرمە دەرەجەی حرارە ئەگەر 48 50 47 قسمەیە تاقەتی نییە ناتوانێت لێ ئەوەی تەمەنی گەورەیە ناتوانێت دەرەچەی ئەم گەرمایە تاسیر هەیە جەژن تەواو بووە پارەیان قسمی نەماوە قسم پارەی نەماوە بێ پارە ناتوانێت دێ بۆ بازار ئەوە سێیان قسمی هەیە دەوامی هەیە عەتلە تەواو بوو. Ez Hesen im, kurê Hecî Mehmîdê Mihacir im û mileqeb im Bobê Hemzey. Ez bobê min digot em penîrçî ne qedîm û zemanê Zaxo şola me ya penîrî ya berê ye nêzîk sed salan e. Sala hejdê nozdê Me yê dest avêtî panîrî bavê min ji berî xwedê me bitin 23 sala. Ez biçîk bîm 52yê 53yê me pîstî şîştin bin vê pirê û me panîr dikir tê de û çû şîngê were jî ez ê panîrî veme. Şola min panîr e, panîrê zozanan e, yê jêrkiyan e, yê quşîriyan e, yê di nav jajiyê xweş de ne, yê goyan e tê dibû me, em difiroşîn. Eve hêkê kurdî ne ji gunda tên alem gelek hejê diket. Eve sîrko penîr e, sîrko penîr. Eve jojiyê bîkê ye, eve yê bêzalê ye. Eve jojiyê bêzalê ye. Ev penîre yê jêrkiyan e. Bê xwê ye gelek tamayî xweş e û gelek gelek ji penîrê dî hemiya xweştir e. Û eve rêwan neviyê min e ku rê Hemze ye. Şiklê bavê min dit, şiklê bira min Ecîlî dit, her dua ev şole dikirin. Min ê înoy ew jî gelek ec vî şolî dikir. Da bi elmê te vî şolî bo tovî. Heke Xwedê Teala emanetê xwe bir, da bikevte şîna min ew û rê girt.